وگهدارێ منی دەلال و هێژا بخێر و خۆشی بمێنن بە ئارامی و ئاشتی سەلامەتی بمێنن تەندروستی بمێنن خۆی تەعالا تەندروستیاوە کێم نەکی ونتم وتم ڕحەت بن دەعافیەتێ دەبن دسعودێ دەبن گوێدارن هێژا بەرنامەما یا تەندروستیە ئیرۆ حەقێ هاڤەینێ زارۆکە دمێرادە زلامەدا هاڤەینێ زارۆکە چییە چاوا چێ دبی چلۆ چێ دبی کودە دچی یعنی چاوا زارۆک ژمێرا چێ دبن ئەزێ بێژوارە بێژم تەستیس و سپەرم ڕێوانە ئەمە جوارە بێژن سەریدە تەستیس چنە تەستیس پەرگالەکە چێکردنا زارۆکە زلامەدەیە یعنی سپەرمێ ناو ئاوا نەفشاوەتە زلامیدا و جورعی وێنا چاوە ئەڤ پەرگالە هانا ئاوا زلامە سپەرمێوا گۆزارۆکە چێ دبی چاوا چێ دبی چاوا دمەی divê parçeyê ku zaroka de çê dikin gelek rah têde hene damar têde hene di cinsel yani tekiliyê jin û mêrantiyê de şehwet av ewilî dibî sper pişranê dibî havey pişranê wextê însan jin û mêr bi hev re dirabin û dirûnin ew av dikevî devê rihîmê dikevî devê uterusê di vê nabeynê de uterus rihîm divelizî ew av dikevî hindirwê wê uterusê uterus rihîma û baskî xwe ve dikişênî aletê zilama penîsê wana ji mîjî û ji omorîlkê temamê damarê însanî avê dikişênî digwêşî û ew sinir fonksiyonê wana tê icrakirin û qismek ji wana dibê ereksiyon yani wî penîsê zilamî şidênî û bi wî hawî temamê ava di bedena wî de yani tê guvaştin damarê wî ne tê velizandin û dikevî penîsê penîs dikevî devê uterusê yani rihîm û rihîm jî dikişênî balxwe ve dikişênî balxwe ve û bi wî hawî hem jin hem mêr wilo xweşiyê jî dibînin lezetê jî dibînin rihet dibin di penîsê însanî de temamê yani girêka wicûda însan serê wî penîsî de ne bi wêne re bi wa girêka re jî gelek damar jî hene ra jî hene ev hemû bi hevdû re tê valakirin û bi wî şiklî uterus ya jinajikê tê velizandin xwe ve dikişênî dikevî betnê wê ne û bi wî hawî zarok çê dibî sperm di parçeyê însanî de aîdekî wilo ye netûrê wê hene netûr
زمان تبدا ناتور شرته قوتن alternatif tıp yönetimi yani tiştego tıp beyni zani tıp tişkice femnaki insan xo buxwa buhnera xwa dikî çara wê dibînî rihet dikî jê re tê gotin netûr veca alametê wê netûrê jî kê germatiya wê na didî xuya kirin. Heçîka penîsê însaniya di sektorûmê de yani wextê ku ew parçeyek û mêraniya însanî dûr de ser dikî pişranê ew parça û parçê mayî jî kê dihêlî goxwîn di damara da bisekinî û demek wilo derbas dibî. Veca wextê bedena însan cemidî bî netûr halû xwe dî xuya kirin germatî tersê sermaya bûyayê xwe dî xuya kirin. Normal netûrê bedenê alametê wê ne ev e netûrê bedenê netûr ew yani bi Tirkî gotbêjin erkek ûrema parçesî yani netûrê wê ne spermê wê ne bi av e tenik e û gelik e ama ereksiyon kêm e. Ereksiyon yani penîs neş dahiye ne xurt e av gelik e ama rihna wê çaxê top jê çê nabî. Wextê ku bedena însan ziwabî ew yani cihê ku di zilama de parçê ku zarok jê çê dibin wextê ku yani ewa wê ne ziwabî nema wê ne eksê normalî ye sperm ava wê ne dibî weka ta û ew jî kê zeyîfiya ji wir jî kê wîha wî jî kê zarok çê nabin. Bes ez ê vê jî were bêjim însan çi wextê gerek e yani herî li vîna xwe bi hevjîna xwe re rasî yani cinsel ilişkî jî demeke wê heye dema wê kengî ye ev e yani însan têr gere neçî li vîna xwe têrîtî cinsel ilişkî nekî pir birçî jî bî nekî lewra wextê însan zêde têr bî ya zêde birçî bî herî yani cinsel ilişkî bikî pergala serrifandina mîdê û roviya xera dibî. Însan têr jî bî birçî jî bî bûya wî gere cinsel ilişkî têrîtî jî birçî jî nekî. Yekiya diduwa ji bonê cinsel ilişkî dema kengî müsaid kengî ye wextê însan xwarina xwe temametî serrifand yani êvara saet mesela piştî şîvê bi çend saeta bûya wî însan wextê ku mesela çû li vîna xwe cinsel ilişkî kir xew jî tabeî ser çavê wî ne wicû bedena wî ne carkî tiranê bixwetê bi quwet dibî û
تشدهی داماری ویژی که رحت بن جبرکو بجا زمانکی درێژ دەژوێ رازی سپەرمێوی ناژی کێ یعنی ئاوا شاوەتاوی ناژی کێ سپەحی ترچێ دەبی تیر دەبی وا و وەختێ بجا جارکی دیژی کە هەری مەسەلا جەم ئەوێ جەم پیرەکە خۆرا بەهەوراو ببن وتەروسجی جێ خۆت وتەروسێ دەتبینی ڕەحیمێ دەتبینی یانی ئینسانێک بخوازی و جنسال ئیلشکی بکی گەرا یعنی محقق داخوازیاوی هەبی بێ داخوازی زارۆک چێ نابن یاکن ئەگەرە شدایبی داخوازیاوی هەبی شاوەتاوی زۆرێ بدێ ئەدوێ ڤەڕیشاندن ڤڕک و یاخود ڕحێوی بەتڵی بی دەوەرێ ولۆدا یان ئەسنا مەسەلا ڤەڕیشاندن پێرە هەبی ڤڕک پێرە هەبی ئیسال پێرە هەبی و یاخود بەدەناوی گەلێکی وەستیابی دەڕەوشێ ولۆدا تێکلیە نەکی یان نەچلوی ناخوا پیرەکە خۆرە نەڕاستی بەلێ گەرمێدا و دەمساڵا گەرمێدا جنسال ئیلشکی نەکی ئەویش کە سەقنجیە گەرمێدا و وەختێ دەمساڵژی گەلکی گەرم بی حەوزەخوا حەبکی بپارێزێنی بێجا ئینسان چما جنسال داخوازی وی ناکێم دەبی libido زمانێت دەبێ libido یعنی چما ناخوازی گۆ بەهەوژی ناخوارە رازی سەبەبێ کێماسیاوێ داخوازی ئەو داخوازیاوی گۆکەیم دەبی چییە ئەوژە ئەبن بەدەناوینا وەختێک و ئەو شستایی پێرە هەبی بەدەناوی وەستیابی و وەختێ لاچێوی شست بی شستایی پێرە هەبی چکی بکی بەێ گوێدارن هێجا بەرنامەما حتا بێ دەرەیە سبەهی ئەمێ بەردەواماوێ ژوارە بێژن بەس مە بشۆپێنن تاقی بکن حتا نامە ئەv گوتن ji vir wada ez ê Kurdî bibêjim ji bo yani herkes fam bikî û herkes wilo tiştekî ji xwe re zanibî zerar çi ye kar çi ye yani çi tiştê gotê de heye çi tiştê dinyayê de heye xwarin bî vexwarin bî raketin bî xeberdan bî demê fêdê heye demê xisarê heye em wa tişta zanibin yani ji bonî tenduristiyê taybetî jî ji êgonûcin ev malûmatê hena ji ware gelekî pêwîst in gelekî girîng in ajê hebin ji ber wê hewê ez dibêjim parve bikin ji zarokê xwe re ji pîrekê xwe re bibêjin dehecê bi xatirê we tevama çî dikin